Hêzên Artêşa Azad li gundewarê Helebê û Diriya Daxuyaniyê kêre ragihandin ku 12 gund û bajarokên Bakurê Helebê ên dibin kontrola çeteyên rêxistina Daişê de weke navçeyên leşgerî dane nîşan. Lewma Artêşa Azad bang li welatiyan kir dago nêzîkî wan gund û bajarokan nebin ji bo ku bi tevahî ji çeteyên Daişê paqij bikin û li gorî daxuyaniyê dê ew operasyon di 24 demijmêrên bê de dest pê bibe. Li gundewarê Derayê û di encama şerekî dijwar de di navbera hêzên rejîmê û Artêşa Azad li aniya bajarê Derelbeled nêzî 30 leşgerên rejîmê û çekdarên Şîyî hatin kuştin. Herwiha Artêşa Azad destdanî ser navçeyên Awad û Hilal li Taxamenşiyê. Lewma û ji bo piştgiriya hêzên rejîmê firokeyên Rûsî ew tax û nava bajarê Şêx Miskîn bi tundî topbaran kirin û di encamê de hejmareke sivîl bûna qurbanî. Piştî re heman firokeyan berîdana her du bajarokên Ibtaûnewa û ew jî bi mûşekan topbaran kirin. Di heman demê de firokeyên Rûsî bajarê Reqayê topbaran kirin û di encamê de bi dehan sivîl birîndar û kuştî ketin. Di nav wan de zarok û jin jî hebûn û li gorî çalakvanan tehebûna çeteyên Daişê li navçeyên ku hatin topbaran kirin nebûn, çimkî ku di dema topbaranê de çeteyên Daişê xwe di nava tax û avahiyên sivîlan de vedişêrin û wiha tenê sivîl di bin armanca û wan topbaranan. Ji aliyê xwe de Daişê jî agahdarî da xwediyên birîndaran ku ew nikarin birîndarên xwe derxin dervî Reqayê.